سپیدەیە ڕۆژە هەشتی سێ 2014 چەکدارên تاریکپەرستیên داعش قەزا شنگالê dagîrkirin û komelkujiyekan nû li dijî xuşkûbirayên êzdiyan cam da. Daeş di tawanên xwe de li dijî êzdiyan bi nemirovanetirîn awa hezaran welatiyên bêtawan komelkuj kirin û hezaranên din jî bêserûşîn kirin û kiç û jinên êzidî jî kirine sebeya û bazirganîkirin û firûştinê bi wan dikirin li Sûriya û Iraqê. Di gel dagîrkirina Şingalê jî de bi hezaran welatiyên êzidî qesta çiyayên Şingalê kirin û beşek jî berif Rojavayê Kurdistanê biڕêketin û beşeka din jî li çiyay bi bê destpêkên seretayî jiyana xwe ya awareyê derbas kirin. Li demê tawana cînosayda Şingalê de yeketî ji bo parastina awareyan di wî demî de çendîn mefreze dirust kirin. Çekdarên teroristên Daeş di demê dagîrkirina Şingalê de fêleka nû bikar anîn ji bo çawaşekirina Kurdên êzidiyên Şingalê û hêzên pêşmerge. Felên wan jî pêk dihatin ji wêyekê ku cilûbergên Kurdî di nava qeza Şingalê de li ber xwe dikirin û dihatin û diçûn. Bi wê mebestê jî li berkirina cilûbergên Kurdî ji aliyê Daeş ve pêk dihat ji helxeletandina Kurdên êzidî ku di nava qezayê de ji tirsa çekdarên terûristan xwe diveşartin. Herwesa çawaşekirina pêşmergeyan di demê şer û pevçûnan de li gorî amarekê heya ku niha zêdetir ji 6,000 êzidiyan şehîd û bêserûşîn bûyne û 5,000 jinên Kurdên êzidî jî ketine jêr destê Daeş. Ji wê hejmarê jî heta niha 1916 kes hatine azadkirin. Piştî derbasbûna 6 salan bi sertawanên komelkujiya Şingalê de heya niha tawanên Daeş di nava wan jî de tawanên qêzewenên li dijî xişk û birayên êzdî li ser astê navxwe û cîhanê bi cînosayîd nehatine naskirin û beşeka zora tawanbarên tawanan jî roproyê yasayê nehatine kirin û lêkolîneka giştgîr jî sebaret bi wê tawanê û egerên encam nede. Herwesa xişk û birayên êzdî jî qerebûyê ew nehametî û malwêraniyeye nehatine kirin ku ji aliyê teroristên Daeş ve bi ser wan de hatine.